Di germiya Şerê Cîhanê Yekem de demekî desthilata Împaratoriyeta Osmanî berev lawazbûnê û nemanê diçû. Her yek ji Brîtanya û Fransa bi beşdariya Rûsya plan dana li ser çawatiya parvekirina mîratê Împaratoriyeta Osmanî lê piştî dawî hatina şer. Lihevhatinama di navbera her du dîplomatkarên Brîtanî û Fransî Mark Sykes û George Picot hat vajokirin û pişka Rûsya jî tê de destnîşan kir bi giştina bi ava germ û rê pêdana kilêsan Ersedoksî di deverê de biparêze. Her ji ber vê yekê Sazanovê Wezîrê Derveyê Rûsya Qeyser jî beşdarî di vajokirina lihevhatinameya Sykes Picot de kir. Rojhilata Navîn bi giştî û Kurdistan bi taybetî li gor lihevhatinameyê hatin dabeşkirin. Rojhilatê Kurdistanê ku li derveyî lihevhatinê de bû, di bin destê Qaçariyan li Îranê ve ma û pişka din jî ji bo çend parçeyekan parve bû. Peymannameya Sykes-Picot bi awayê berê ve maye li destpêka êrişên çekdarên DAIŞ de li navîna sala 2004 dan, ew rêkxiraw vîdeoyên xwe bi navnîşanên dawîhatina Sykes-Picot belav kirin û bi rêya beldozeran ve û hejmareke amêrên din ve sinûrê navbera Iraq û Sûriya têk şikand. Di wê girteya vîdeoyê de ku yek ji çekdarên gropê dibêje, DAIŞ niha li Şam e û ev jî bi nav dike bi sinûr bi wê yekê li hevhatina Sykes-Picot de diyarî kiribû. Lê DAIŞ bawerî bi wî sinûrî nîne û tu caran danpêdan nenaye. Û dibêje ev yekem sinûr nabe, têk bişkînin û sinûrên din jî wê têk bişkînin. Ji aliyekê din ve Salih Muslim hevserokê PYD dibêje guherîna sinûrê welatan bi gor wê yekê Sykes Picot diyarî kirî, di niha de ji bal hindek hêzên nêvdewletî ve bi cidî kar li ser tê kirin. Got jî li piştî êrişên arteşa Iraqê ji bo ser Kuwêt ev nerîn heye ku pêdiviya sinûr guherîn bi ser de bên û Iraq bibe bi sê parçe ve. David Ignatius li rojnameya Washington Post de nivîsaye, pêtiviye Emrîka piştevaniyê ji serbixweya Kurdistanê bike, ji ber wê yekê nexşeyekê nû li Rojhilata Navîn de çêbike. Bi nerîna Ignatius, Iraq di nava krîzan de û tenê cihek jî ku seqamgîr û aram be Kurdistan e. Beşek ji çavdêran di wê bawerê de ne helwîstê Tirkiye li hember dewleta Kurdistanê guherîn bi ser de hatiye û Mustafa Akyol nivîser diyarê Turk dibêje, Enqere di derbasbûyî de tirs ji siyaseta Kurdan hebû. Lê di niha de Herêma Kurdistanê weke hêza aram û asayîşe li deverê de dibîne. Lê Itamar Rabinovich lêkolerê bilind li Senterê Brookings li Peymangeha Washington û balyozê berê Îsraîl li Emrîkayê di wê bawerê de ye. Her yek ji Îran û Îsraîl û Emrîka berjewendî hene li vemana deverê bi vî awayê ku di niha de heye. Ji aliyekê din ve malperê El Monitor nivîse li piştî nêzî 100 salan zehmet e levhatinama Sykes-Picot bimîne weke xwe. Ji aliyê xwe jî ve rojnameya Guardian a Brîtanî pêşniyarê hilweşandina lihevhatinnameyê kiriye û nivîsaye, Pêdiviya sînorên destkirinên Sykes-Picot bên hilweşandin. Gelek ji şehrezayên siyasiyên nêvdewletî di wê bawerê de ne piştî derbasbûna nêzî 100 salan bi ser lihevhatinnameya Sykes-Picot de ji yê lihevhatinnameyê dawî hatiye û ser jin û nexşeyê Rojhilata Navîn li ser binemaya waqiekê nû tê darêştin û tê de Kurd dibe xwedî dewleteka serbixwe. 99 sal bi ser lihevhatinê de derbas dibin û çendîn guherîn li deverê de çêbûne. Lê erê dibe di salên dahatî de ku 100 sal bi ser derbasbûna vajokirina lihevhatinê de derbas dibe, çarenivîsê lihevhatinnameya Sykes-Picot çi bi ser dêt û Kurd çi pêgehek di wan guherînan de dibe.